Serbazgeheke din li Rojavayê Kurdistan tê avakirin. Lê vê carê li kantona Efrînê ya dorpêçkirî de. Peyvîdarê Hêzê Yekîniya Parastina Gel, YPG, Rêdûr Xelîl ji Reuters re ragihand, Piştî rêkeftina di navbera YPG û hêza Rûsyê biryar hatiye dayîn serbazgeheke leşkerî bi hevbendî di navbera her du aliyan de li kantona Efrînê bê avakirin. Her wisa ragihand avakirina serbazgehê di kevana perwerdekirin û rahênana YPG'ê de û her wisa rûbirûbûna terorê û dabînkirina peywendiyên rasterast digel hêzên Rûsyê de dibe. Niha li Rojavayê Kurdistan du balafirxaneyên Emrîkî hene. Balafirxaneyek li kantona Cezîrê li bajarokê Remêlan û ya din jî li kantona Kobanê ku nêzîkî bajarokê Eyn Îsa ye. Avakirina serbazgeheke Rûsî li kantona Efrînê hejmarek amaje ji xwe digire ku eger heye bibe destpêka pêşhateyên nû li Sûriyê bi giştî û Rojavayê Kurdistan bi taybetî. Yekem, parastina ewlehiya kantona Efrînê dibe erkê hêzên Rûsiyê. Duhem, êrişên grûpên opozisyonê û destêwerdanên Tirkiyê di nav axa Efrînê de kêm dibe. Her wisa gefên hikûmeta Sûriyê jî li ser vê kantonê kêm dibe. Sêhem, derbasbûna peywendiyên YPG û Rûsyê bo qonaxeke nû. Beriya niha Rûsya bi tenê piştevaniya leşkeriya esmanî dida YPG'ê di şerê bakurê Helebê de. Çarim, hevpeymaniya sereke ya Amerîka li ser erda Sûriyê peywendiyên leşkerî digel Rûsyê de bihêztir dike. Eger heye, ev jî bi dilê Amerîka nebe, eger tu rêkeftinek di navbera Rûsyê û Amerîka de di vê barê de nebe. Pêncim, Eger heye Rûsya û Amerîka gehiştibin li hevgehiştinekî derbarê Rojavayê Kurdistanê ku hêzên Emrîkî li rojhilata Çemê Firat, Vate, Cezîrî û Kobanê bimînin û hêzên Rûsya jî li kantona Efrînê bimînin. Şeşim, Bi avakirina vê serbazgehê hêzên Rûsya ji sînorê Tirkiyê nêzîk dibin, her wisa nêzîkbûn ji sînorê dewletekê ku di nav NATO'yê de endam e. Bi nêrîna şarezayên şerê Sûriyê di navbera pêşhateyên nû yên Bakurê Sûriyê û şerê li dijî DAIŞ'ê, avakirina serbazgeheke Rûsî li kantona Efrînê bi astê yekem di berjewendiya Kurdên vê kantonê de dibe.